Belê temaşevanên ezîz di beşa duyem di bernama sernamê em pêşberî we ne. Berî navberê Xalê Beheştî ji me re qesîdeyek mirov bêje stranek ji me re strî. Xweda jê razî be li ser rehber rehm û razîbûna Xweda li ser be înşallah. Mamoste mijara xwe em bidomînin. Me got Şêx Elî yê Herîrî di dema serdema mîrîtiya jiyaye. Kerem bikin ji dayikbûna wî yan jî kê pêşî behsa Şêx Elî Herîrî yanî em ji ku haybûn kerem bikin. Şêx Elî Herîrî di serdema mîrîtiyan de jiyaye. Bi taybetî jî di sedsala şanzdemîn de jiyaye. Yanî li ser jidayikbûna wî hinek nîqaş hene. Bi giranî ama Şêx Elî Herî çiqas li ser jidayikbûna wî nîqaş hebe û jidayikbûna wî ne diyar be jî li ji aliyê lêkolîna nivîskaran bi giranî di navbera 1530 û 1600 de jiyaye. Û nî tê pejandin û nî tê qebûlkirin. Ev jî nêzî 70 salî tê. Yani temenekî 70 salî li dinyê jiyaye. Vêya em ka nibêjin. Yani wek me got, yani nîqaş li ser heye. Yani tişkî winî zelal tune ye. Dibe di pêşerojê de hîn zelal bibe. Vê gavê agahiyên li ber destê me vêya destnîşan dike. Li gor me setê agahiyê mesela destê we de dê kişa salê yani mesetê Alexander Caba dibê mesela 1425 li gor teqwîma mîladî a zayînê. Belê. Yani gorî çavkaniyên edebiyata Kurdî ya klasîk Abdurrahman Adak di pirtûka xwe de winî tîne ziman. Di hinek pirtûkên jî lê rast hatim. Yani ev nîqaşê lê belê wek me got ji aliyên lêkolîner, nivîskar, kurdolog piranî giranî li ser vêya disekinin. Dibêjin ku di navbera 1530 û 1600 de jiyaye. 536. Belê. Yani nîqaş çiqasî li ser jidayikbûna wî hebe jî yani qansî wê li ser ji cihê jidayikbûna wî jî heye. Yani cihê jidayikbûna wî jî vê gavê tam ne zelal ne diyar e. Yani ji ber kiya sedeman ne zelal e li ser erdnîgariya Kurdistanê li ser coğrafyaya Kurdistanê bi navê Herîr du gund heye. Ji van gundana yek li Bakurê Kurdistanê li vir, li navçeya Colemêrgê li Şemzînanê ye. Yani ev gund vê gavê bi Şemzînanê girêdayî ye. Gundê duyemîn li Başûrê Kurdistan. Li Başûrê Kurdistan nêzîkî bajarê Selahaddînê ye û ev gund wek gundê Elî Herî tê pejirandin, tê qebûlkirin. Heta li ser navê wî li gund pirtûkxaneyek jî hatî sazkirin. Ser navê Şêx Elî Herî pirtûkxaneyek jî hatî sazkirin. Îcar me got kî ew nîqaş ji ber van sedeman e. Li ber ku li ser erdnîgariya Kurdistanê bi navê Herîr du gund hene, Ji ber wê hinek dibên kî ev gundê Herîr bi Colemêrgê, bi Şemzînanê girêvedaye û hinek jî bê na dibê li Başûrê Kurdistan nêzîkî bazar nêzîkî bajarê Selahaddînê bi gundekî bi navê Herîr heye ew gund gundê Elî Herîrî ye, Şêx Elî Herîrî ye. Ew nîqaş ji ber vê sedemê ye. Û weke ku em kanibêjin ku di destpêka gund di têgeha gund jî li ser navê Şêx Elî Herîrî peykerekî wî ango heykelekî wî hatî çikandin. Li al aliyê li başûra Kurdistanê. Li başûrê Kurdistan nêzîkî bajarê Selahaddînê di dema dikevin gund di têgehê de di girişê di girişê de heykelekî peykerekî hatî çikandin. Yani kî em zanin baweriya Şêx Elî Herî bi xwe İslam bû. Yani mirovekî mutasawif bû. Ji ber wê yekê yanî ev pût çikandin û pûtçûk yanî dûrî baweriya wî ye. Bi me bêhurmetî ye. He, ev hengî ji hestên, duyguyên, hestên nijadperestiyê tê. Yani li ser navê xwedî derketinê. Belê. Bêhurmetî û heqaret. Belê. Li wî û baweriya wî yanî. Rast. Rast. Belê mamoste. Yanî me got ki bi temenekî bi bereket nêzîkî 70 salî jiyaye. Belê. Yani 70 salî li dinyayê jiyaye. Di vî 70 salî de. Mamoste hûn kêf bikin me destpêka jidayikbûna wî ji xwe kir. Belê. Hûn jî bêhna xwe berdin. Helbesta Şêx Elî Herîrî namdar têt heye. Belê. Hûn kêf bikin em vêya bixwînin. Xweştir bî inşallah. Piştre li ser jidayikbûna wî duê mijarê tiştekî hûn ji me re behr bikin. Hebe inşallah em ê li we guhdar bikin. Têt. Dilê mehzûn kefaret bêt ke êm şev taze mîhman têt. Be mizgînî beşaret bêt ke mîhman canê canan têt. Ke mîhman canê canan e. Li ser çavê me mîhman e, be mala cumleê xan e, ke şahê cumleê xan têt. Were ey şahidê şêrîn, ji eşqa te dil êx sîrîn, be can menzilgehê mîrîn, telebkarî ke sultan têt. Telebkarin dil araim, medîm yarin bûyî şaim, le bejna er erin daîm, siyeh mar lê be colan têt. Siyeh maran kire seyran le cotê şiphetê cîran ka ku xas û am bibin heyran le cîran ember efşan têt. Du zulfên ember efşan in, du lu'leyên şekeristan in, eqîq û durr û mercan in le hewzan abê heywan têt. Ecêb birke mirarî tê li sed de qewsê tarî tê, siyeh pencên xumarî tê ji mexmûran du eslan têt. Ji mexmûran tu mexmûrî becî hişt eqreb û jûrî tewafa beytê memûrî le burcan xwin be sîran têt. Eqarîb hat û bê hed hat le wê burca zeberced hat. Ve bala qewsê eswed hat le tilbey mahî taban têt. Li heyfa kevçêrên kamil ve ehlan ra nehiştin dil û cimle da sefên sumbul le hînda vê gulîstan têt. Gulîstana xuda riste le çar etraf dilan xuste. Bi nefş û nergiza mest e ji nisrê lel û reyhan têt. Reyahin, sosin û werdin le Şêx Eliyê xerîb ferdin, weristê ehmer û zerdin her û car bi efxan têt. Ji efxanan nemayim têr dua goyê te ez bê wir bebê te şer Du esleh dîr heta vî qasidê can tê. Bebîne rû şemalînê were hindawî balînê. Ji dest ahan û nalînê çe reng feryad ji esman têt. Be feryad û be hewar e ji dest ahan min ew kar e, me lazim bendeê jar e ji seyîdê çe ferman têt. Seyîdê heq nezer vêra di îqlîman ilim gêra, qitara gewheran vêra ji nêv kana Bedexşan têt. Belê mamoste helbesta Şêx Elî Herî ê namdar tê vêya bû. Bi rastî zimanê wê ji xwe giran e. Li gor heyama me, dema me, sedema me. Zimanê wê giran im yanî li gor kurmanciya me cuda ye ne li xalê behiştî. Yani mekan bêjî tabii Kurdiya kevn e, klasîk e. Gelek peyvên bêt, têt tê derbas dibin. Vana mesela tê ye, bê ye. Dibe ku pratîze bûye. Yani hinek peyv di Kurdî pir zêde bê xebitandin û serdem ser derbas dibe, ew wana guhertin tê çêdibe. Mesela peyvê kêm tê xebitandin zû zû naguherin. Ama peyvê pir zêde tê tê axaftin, wana pratîzasyon tê çêdibe, kurt dibe. Tê guherandin. Tê kurtkirin yani. Mesela dibe ku di wê serdemê de bêt bû ama îro em dibê bê. Têt bû em dibê tê. Yani vî awayî guhertinek heye. Yani ziman di nav xwe de xwe pratîze dike. Çiqasî hêsan rehet bi winî bi kar tîne yani. İnsan jî. Bi rastî car car mesela klasîkên Kurdî yan jî carna klasîkê zimanê din jî Li gor heyama nû, dema nû wexta ku mirov li wan dimeyzêne weke Xalê Behiştî got, mirov dibe ya yanî amene kurmancî ye. Belê. Ji xwe ê wan cuda ye, ê wan kok e, ê wan reh e. Belê me kam giranî gelek netewa yani ev dem gelek sere çûye. Gelek net ji bo netewa ve derbasdar e, geçerli ye. Ne ji bo tenê ji bo Kurda, ji bo netewan miletan giş ev derbasdar e, geçerli ye. Lê belê ji bo Kurdan hîn pir geçerli ye. Ji ber çi? Yani Kurd mesela saziyek wan tune bû, dewletek wan tune bû, avahiyek wan tune bû. Ji ber wekî mesela şûn manin, hatin talankirin, hatin dagirkirin. Ji ber wê yekê zimanê xwe nikarin biparastan û ziman de hîn pir guhertin em kanin bi vê pêk hatiye. Her zamanî de heye ama zimanê Kurdî hîn pir zêde pêk hatiye. Me bi xwe dewra xwe de vê dîtiye yanî. Di yaş di emrê me de yanî kurmanciya ku hunda bû çû yanî tiştê ku hebû Belê. Di vê emrê me yê mensilen bên 60 salî de ku me dîtiye yanî nemayî. Ji berî sed sala. Ew berê sed sala çi çi bû ez texmîn nakim ew yanî texrîbata ku berê qasî vî 60 salî çêbû. Hem mekteb çêbûn, hem mesela radyo, televîzyon û milet ketin nava hevdu. Yani li hev ket zêdetir texrîbat çêbû. Vêga hûn derkevin gundê çiya ciyê dûrê ku mesela pir zêdetir ew û xelqê şehra neketine nava hev de neçûne nehatine. Dîsa hinkî kurmancî wan re maye. Hinkî ew zimanê wan dîsa nîsbeten paqij maye, temîz maye. Ama ê ku çiqa qeder di nava hev de çûne û hatine pey der pey ew kurmancî xisar dîtî, zirar dîtiye. Tev hev bûye. Yani çiqas di çiqas li ber çê dare xwe di di ziman xwe diparêze. Ama çiqas li ber bergê dare ziman xwe hatî ber xirakirinê. Yani ji bo pêşa vê bê girtin jî lazim e ser perwerde perwerde bê dan. Yani insan bi zimanê xwe perwerde bibe û saziyên perwerdehiyê bê sazkirin. Medrese pir önemli. Medrese ew mîsyona ew mîsyona hildigirt yani. Yani ji alîkî vê go îro tê Yani helbesteke. Got tê îro em jê fêm nakin ji alîkî jî ev eyba me ye jî ne werê. Em çiqas ji ji koka xwe dûr ketine yanî. Û govaya mesela helbestekî îslamî ye yanî. Belê. Yanî yekî yanî got dema xwe de alimek pêş û navdarek rêzanek pêşek Kurda. Yani ez barim eğer medrese bi heqî şahesereke yanî vêya. Ez barim medrese îro bi heqî îcra biva yanî ew Kevneşopî dewam bikira ê bihata fehmkirin. Yanî 100% nehata fehmkirin jî bi giranî bihata fehmkirin. Ev ya jî meriv dîtiye ana Xwedayê Teala rehmeta xwe lê kê Seydê Mela Ehmed Hilmî Qoxî. Ev nûbihar ev xayet ku bi zimanê kurmancî kurmancîka zimanê temîz wiha çê kiriye nivîsandiye nava xelkê de nava feqiye de nava wan de pir tê girtin. Çimkî her tişkî wiha temîz wisa paqij li gorî zimanê xelqê tune bûye. Yanî ku çê bibûna xelqê bigirtina ba xwe. Yanî milet dixwest ku ji vî zimanê xwe hîn bibe. Yanî vana pêşî pêşwantiya wê kirî jî alim in. Alim medrese mesela wekî Ehmedê Xanî di medreseyan ji wan zarokên Kurdan ji wan Kurdî hîn bibin ferhenga yekemîn Kurdî mesela saz kirî. Nûbihara biçûkan saz kirî. Hîn jî li gelek medreseyan tên xwendin yani. Tên xwendin kirin. Bi heman wayî mesela ji wan aqaîdê jî bielme. Aqîda îmanê nivîsandiye. Mamoste em vegerin mijara xwe. Me got ji dayikbûna Şêx Eliyê Herîrî. Belê. Kerem bikin bidomînin. Me got Şêx Elî Herîrî nêzîkî 70 salî jiyaye. Piştî 70 salî çûye ser rehma Xwedayê Teala. Belê. Yanî agahiyên di derheqê Şêx Eliyê Herrî bi gelemperî devkî ne. Agahiyên di derbarê wê nivîskî tenê ê gihaştine me ji aliyê Alexander Jaba gihaştî ber destê me. Yani em karin bêjin ku Alexander Jaba jî ne bi xwe ew agahî berev kirine. Ê yanî ê em pir alîkarî daye em zanin kî Mele Mahmudê Beyazidî Bazdî ye. Mele yanî gelek alim û meleyên li Kurdistanê yanî haya wan jê tune wama ew agahî berev dikirin ji bo Alexander Jaba da mistewî. Alexander Jaba jî kom dikir û dibin welatê xwe. Mesela gelek em zanin berhemên Kurdî îro li Rûsya li kütüpxana li pirtûkxaneya Petersburgê tê de cî digirin. Belê. He. Yani derbarê wî de agahiyên devkî gelek in lê belê ê nivîskî hindik in. Ê nivîskî jî tenê xwe dispêrin Alexander Jaba. Em kanin vêya yanî bêjin. A duyem jî em Şêx Elî Herîrî Şêx Ehmedê Xanî di Memûzîn de em dibîzîn ew li mamoste. Belê di berhemên xwe de dîne me bîne ziman cara yekemîn pêşîn navê Şêx Elî Herî di berhema Ahmedê Xanî di Memûzîna wî de derbas dibe. Cara pêşîn di wir derbas dibe. Û wek me got kî Alexander Jaba di ew agahiyên li ber destê wî ê berev kirine nivîskî di wir jî dibên dibêje ku Eliyê Herîrî ji Colemergê ji navçeya Şemzînanê ye. Tê me got nîqaş tê de bû. Alexander Jaba jî li ser Şemzînanê Şemzînanê disekine. Cihê ji dayikbûna wî li wir disekine yanî. Wê di pêş. Wekî di mamoste wexta me ro dimeyzêne mese li ser Şêx Eliyê Herîrî dibê Albert Sokîn di sala 887 de cî daye helbestekî Şêx Eliyê Herîrî mesele wekî de. Piştre wîna mesela Rûdan ku di sala 1972 de maqalek xwe de dîsa behs kiriye yan çend helbestê Şêx Eliyê Herîrî cî daye. Di sala 1980 de Sadiq Bahatînê Ehmedî li Bexdê di pirtûka xwe Hozan Et Kurdî Et Kurdî di wêna dîsa çend helbestê Şêx Eliyê Herîrî cî daye. Yani di van pirtûka cî di van ev malûmat cî di dest me derheqê. Belê gelek gelek helbestvanan bi piranî jî helbestvanên beyanî ê xerîb gelek cî dayî yani di pirtûkê xwe de cî dayî lê belê bi awayekî çavkanî olarak pir hindik in. Yani piranî bi devkî bi devkî geştine ber destê me nivîskî hindik in. Em kanin wêya bêjin. Mamoste hûn kêf bikin em gotinê we ser vê gon bêjin hebin tamam bikin em ê gotinê bidin xalê behiştî kêf bikin. Yani Şêx Elî Herî mirovekî mutasewif bû. Mirovekî bawermend bû. Yani baweriya ew ehlê medreseyê bûn. Û di temenê xwe nêzîkî emrê xwe nêzîkî 70 salî de ji bo dawa Îslamê xebitiye. Ji bo dawa Îslamê pêş xebitiye. Û di derdora xwe jî heqeten mirovekî alim tê zanîn. Yani ehlê terîqatê jî yani em kan biya bîn ziman. Û kesekî ku di ser de malûmatê derheqê wî de heqê wî de niqaş hene. Yani ser ji dayikbûna wî jî nîqaş heye û ser cihê ji dayikbûna wî jî nîqaş heye û cihê wexta ji dayikbûna wî jî nîqaş heye. Belê vanan giş îro ev malûmat zêde destê me tune ne yanî. Belê. Yani pêşerojê dibe ku ev nîqaş bê kirin û hîn zelal bibin. Yani bi awayekî zelal derket pêşberî me ama lazim e ser vê xebat lêkolîner bê kirin. Yani li benda lêkolînerekê. Belê. Mamoste em li xalê behiştî kêf bikin em godar bikin ka bêj me re xalê behiştî çi bistirê. Kerem bikin. Li halê ümmetê îroz fikrî Li çar aliyê dinyayê em nêrt û zêvirî Dilê min şewitiya. Li ser xwe ez girîm. Birê min hesîrên beden tev birîn. Li her derê dinyayê bela ser bela. Ê ku xwe îman e di derd û kulan. Tefrîqa bûye êş ketiye ser dilay. Diweşin negeşim bostanê gulan. Müslümanî ra wey gula bê rengin. Wek çiya xuyane belê bê dengin. Ji hevdu belane bê şer û cengin. Ne xem xwarin çima ne bê ahengin. Erda mübarek warê pêxembera Qudsa me yê pîroz ciyê rehbera Ciyê Selahedîn ciyê Ömera Yahudiyê xwe lenet îro li ser e. Zulm wê here mijê bela be. Wehda îlahî nûr wê temam be. Ji êşa esrê re ger tu loqman bey tu xwe xîretî bêhîvî nebe. Kî ji dil di dîn da bike xebatê li ser Muhammed daîm bîne selatê wê here ser Kewser ava heyatê. Wê Xweda bidiyê cennet xelatê. Belê saet xweş malî ava Xweda ji we razî be li halê ummetê îro ez fikirîm. Belê halê ummetê perîşanî ye ku mero difikire mero jî pêr perîşan dibe Xweda alîkar bide wehdetekê têxin nav ummetê înşallah. Mamoste Di derheqê jîn û jiyana Şêx Elî Herîrî îro tiştê em li ser axivîn dema goteyî tê de jiyaye serdema wê dîsa ji dayikbûna wî na îro dema ku ji me re hatibû qetandin em hatina dawiya wê înşallah bi xêr Xweda bike nesîb hûn jî me neşikênin Xweda bike nesîb heftekî din înşallah em dixwazin dîsa li ser Şêx Elî Herîrî biaxivin. İnşallah. Ka heta heftekî din em nerim vê çav. Xweda ji we razî be em neşkenandin. Mêvanê me. Belê temaşevanên ezîz piştî demek dirêj dîsa bi bernama sernamê em bûn pêşberî we. Xalê Behiştî mamoste Ahmed Axtaş beşdarî bername me bûn. Em li ser jîn û jiyana Şêx Elî Herîrî axivîn. Me ji Xalê Behiştî Di stran guhdar kirin. Hetanî heftekî di bimîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila behra we be. Esselamu aleykum. Ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.